Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşavana îro jara behsa herba Hûdê hinkî bikim ku deheb sahabiya wextê herbê da dua kirine û duayê her diya jî qebûl bîye ka îca ev duayê wan çi bîye çi xwestine em hinkî behsa wî bikin û yekî dinê jî di herba Hûdê da ew jî hatiye kuştinê wî jî qehremaniyê mezin nîşan daye ka sonûcî çi bîye em ê behsa wî jî bikin. Herba Hûdê dest pê dike deheb sahabî tên bahevdû Abdullah bin Cahş û Sa'd bin Ebî Weqqas. Ewel bahevin ji hev re dibên werin were ez ê ewil duakî bikim destê xwe bilind kim tu bê amîn ku dua miqediya ca tu dua bike ez ê îca bêjim amîn û mêherin herbê. Sa'd bin Ebî Weqqas destê xwe bilind dike dibe ya Rebbî tu mezinanî navê xwe li vê meydana herbê en neyarê xedar ê ku jî hatiye bi qewetliyê tu wî derxî qarşî min ez wî bikujim. Tu yekî dinê derxî qarşî min ez wî bikujim ji bo şerefa te ya Rebbî ji bo dînê te ya Rebbî û ji bo ku ez şerefa gazîtiyê bisînim gazîtî jî şerefkî ye û ez sax bim tişkî ji wan li min nekeve ez wan bikujim di rêya dînê te da ez wan bikujim ya Rebbî û ez xenîmetî ji wan bisînim. Tabii hevalî Abdullah bin Cahş dibe amîn amîn amîn. Duayê Sa'd bin Ebî Weqqas dixede îca Abdullah bin Cahş destê xwe bilind dike. Ya Rebbî dibe. Aha vay meydana herbê ye vay sahabî li hev dixin şinga şinga şûrayê ya Rebbî tu mezinanî navê wekî çixayê xedar hebin tu derxî qarşî min çixayê bi qewet hebin tu derxî qarşî min ez hineka bikujim û bira ew jî min bikujin ku min kuştin jî bira nesekin bira westê min perçe perçe bikin ji bina ku tu roja hesab û kîtab da tu min bipirsî tu bêjî ey Cahş çi bû işte Abdullah bin Cahş ez bêjim ya Rebbî evana di rêya te da wisa bûn vücudeka min bû rihekê min bû wî jî di rêya te da feda kir. Tabii Sa'd bin Ebî Weqqas jî dibe amîn amîn amîn. Wan her du sahabiya diçin meydana herbê. Herb dewam dike şinga şinga şûrayê li hev dixin herb dixede herb dixede heqîqeten Sa'd bin Ebî Weqqas xelas dibe û Abdullah bin Cahş jî şehîd dikeve. Duayê her de jî qebûl dibe. Xweda duayê her de jî qebûl kiriye. Îca diçin dinêrin ku heqîqeten Abdullah bin Cahş vay goştê canî wî jî jêkirine pozî wî jêkirine her du guhê wî jêkirine îca min de lêvî wî jêkirine wesaîre bi benik vakirine ji xwe ra kirine weka morîka weka ku davên sistiyê xwe danîne wê derê. Sa'd bin Ebî Weqqas li hevalê xwe Abdullah bin Cahş dinêre cenazê wî dinêre dibe wallahî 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 duaya wî ji an min bixêrtir bû dibe. Ama dibe ji mirçê nebû ez vê duayê bikim ku ya Rebbî ez di rêya te da şehîd bibim û va navê ew kirin bikin çiqa duakî xweş dibe ew wî kir dibe ya Rebbî di rêya te da dibe.
İca دوی حربه دا tabi Abdullah bin Cahş defin dikin keleka Hazreti Hamza şehit ketel ve deri abi Hazreti Resulullah hali Abdullah bin Cahş'e paşe cenaze ku Sa'd bin Ebi Vakkas şehit kevedim bire paşe cennet ve harbe da bu jil ve deri defin dikin mesela İca da aynı ve harbe da uzman hebiye uzmancı par harp dike ol sefe peş harp dike يقول الرواية حفت حب حتى ني حباجي كافري پر شديد كشتيه tabi enek sahabi gıptat kin şahit Resulullah dibin kuzman çaharbeki dike cennete de ve çıkacı mezin be hatta Resulullah dibe ciye kuzman cehenneme dibe cennet nine dibe kuva dibe enek sahabi hava şaş dibin ya harbe da harbe uyde da var karşıma harp dike filanu tabi Resulullah beje avak da herkes sekne mesela ne harp kadiye şimdi karın dünyanın vay uzman birin darbiye birin avici pargrane jara dibin acaba çıkardı cenneti da cihete evke çıkar hatta Resulullah işte heskilek dava harp kiriye uzman dibi من جبو محمد حرب نكره دبي من جبو قبيلة ما ومجبو نافو دنجي خو حرب كريا دبي نافو دنجي خو دبي و راتكه شوري خو بخو او خود خا برينكي كورد سكي خدا تشتكه بي برينجي دمرت يعني اجا قالي تماشاوانا اف دنيا افه درباس دبات قده اي بدي مهاتن امري و درباس كرن چون امجي هرن پشتي مجي ورن و هرن بني سحب انسان حرب عهود دا تحرج الشهيد كيفن را ديني اسلام دا يك جيجي جبو خوش قوعك يعني شهيد كيفن بو نافو دنگ دنياي hani şehide ahirete hene o şehide dünyayı hene akuzman şehide dünyayı bu gotun ki çıka hoş harp kiriye helal lebnerin helal güce binerin aşka kuj İslam'ı heske halbuki aşka İslam'ı pertene bi aşka Hazreti Muhammed Mustafa pertene bi aşka Xuda pertene bi aşka navu denge dünya perabiye ama Sa'd bin Ebi Vakkas dua kiriye goti azam kujum ya Rabbi az gazi bibim mer her harbe sağ verette gotin gazi şerefeki permezne Abdullah bin Cahş dedi ya Rabbi az teriyat da şehit bikevim o bir cesedi mici perçe verçe bikin az bejim raha kimi bu ceset kimi bu medariyat da ya Rabbi ja geli tamaşavana me çikir em jbu xada bikin niyeta me bira jbu xada navu denge dünya em tişta nekin navu denge dünyayı dixede nanek insanı mene xwedê xêre wan mezin ke yanî camîkî çêdikin kanîkî çêdikin Kur'an kursîkî çêdikin rêkî çêdikin bi herfê zêr navê xwe yaz dikin serê dikin xêra filan kes ya xey Xuda nabîne demek ki tu bu navu denge dünyayı çêdikî navu denge dünyayı ku bêjin wala ha filan kes vay çi kiriye vay filan kiriye bêvan kiriye vê rê wî çêkiriye vê camî wî çêkiriye yaxud vê mektebê vê kaniyê ya Xuda dibîne Xuda deftera navê di deftera insana da zû sîl dibe xera dibe ama navê di deftera Xuda da ti car xera nabe bera navê me di deftera Xuda da be hûn te bimînin di xêr û xweşê da hûn temam emanetî Xuda bin